Heştê çaran da Danya sosyalîzmê ji we re merheba. Sala 1098 çaran da Danya sosyalîzmê ji we re merheba. Ben bir defa bence hemen yedinden tutamazsınız. Biz, Rezil, Keşfi, Bravo! ber me de ne. Parlamenterê me berî wiha Birêz Abdullah Zeydan. Parlamenterê Parlamenterê Colemêrgê Birêz Doktor Saîd Dede. Dibêje Sizleri Sümbül Dağı'nın esareti, Zap'ın hırçın akışı ve Hakkari'nin ihtişam dolu özgürlüğüyle selamlıyorum. Em jî li vir saz didin, em ê bi ser kevin, em ê texûr derxin, em ê li qada azadiyê ji ber te jî pêşwaziyekê pêk bînin. Merhaba gelê hêja, merhaba kela berxwedanê. Ew germa dinya we, ew pêşwaziya we em îro wekû zopê coş kirin, wekû simbilê mezin kirin. Hûn xêr hatin ser serê me, ser çavan. Değerli, değerli Colemêrg halkı, bugün burada her biri birbirinden değerli üç yoldaşımızla, üç vekilimizle bir aradayız. Evet, hep diyorduk ya, genç başladık, genç başaracağız. İşte adaylarımız, işte vekillerimiz. Hakkari gibi genç, dinamik, Sümbül Dağı gibi dimdikler ve bu arkadaşlarımız, bu arkadaşlarımız bundan sonra partimizi, halkımızı temsil edecekler. Buradan bugün itibarıyla üçüne de hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Birêz Vezîr Coşkun Polat Derya Cumhuriyet Polîtîkayên qeyûman eger ê me nebirban îro Birêz Demîrtaş, Dilek Hatîpoğlu, Leyla Güven jî îro de terkî vekirina bîra me navenda Colemêrgê bûn. Ji ber vê yekê jî em li ser şexsê we jî ew hevalên me yên ku îro zîndanan de berxwe didin em silavan wan tevahî re dişînin. Hevalên hêja, ew hevalên me yên ku îro zîndanan de rehîn tên girtin, hewceyê em şûna wan tevahiyan jî xebatekê kûr bidin meşandin. Çardehê Gulanê bila dîwarê Edîrne bişkê, yê Îmraliyê bişkê. Ya Kandilê bila bişkê. Birêz Öznur Berkel, Cemîl Mutlu. Vê hilbijartinê de biguherînin û em ê pirs bikin. Em faşîzma akp û MHP em qebûl nakin û em ê vê hilbijartinê de bersivê bidin. Belê em ê 14 Gulanê de em ê 14 Gulanê de dengê xwe ji bo jin û ciwanan ku neyên pirçiqandin, ji bo Roboskî, ji bo xwezayê, ji bo ku em bêjin erdhej çêbû, ew hemiya bi çavê xwe jî dît, çawa ku bê çare û bê alîkarî man. Em ji bo wan hemiya em ê bine dengê gelê xwe. Em şerê taybet û şerê qirêj em qebûl nakin. Birêz Birêz Elî Düşünmez Cemîl Mutlu. Heval em ser pêya ne, hûn çend berxwe didin em jî berxwe didin. Va zindana qada Çilemêrkê, zindana dayikên me yê aşitiyê, xwişkên me yê ciwan. Belê, wek hûn dizanin doh li daweya doza Kobanê kompasê hebû. Li ber ku savcî mutalaat da her hevalek me an kir carekê ji bo wan muyebet ciza xwest. Hevalê me ne sûcdar in. Hevalên me tenê pêşengiya gelê xwe kirine. Hevalê me û hefs û zindana de neşên tenê bihêlin û nikarin wan pê destên dadgeriya xwe li hewsa de bigirin. Ev gel dê derê sandiqan weke û dê derê hewsa bişkîne. Hevalê me hemî ya dibîne navenda. Hûn dizanin sê. Belê dayikên me yên hêja. Em destpêkê Remezana gelê xwe jî pîroz dikin. Em dibêjin Xwedê roj û nivêjê me jî qebîl biketin. Vê roja mimbarek de hûn jî şeqî bûn, me jî zehmet kêşa. Lê belê me jî. Em bi em vê rûmeta me ne, hûn here bin. Rojeke pîroz, rojeke mibarek e, lê belê em jî diviya baş bizanibin ku ve jî xêreke mezin bi xwe kir. Lê belê ew xudan derketina ve, ew keda ve xudan derketina aşitiyê ye. Xudan derketina vekhevî ye, xudan derketina jiyaneke bi hev re azad e. Ji ber vê yekê em ji bo keda we jî dubare spas dikin. Çok değerli halkımız, yeni bir seçim sürecine girmiş bulunuyoruz. Birbirinden çok değerli, birbirinden çok kıymetli pırlanta gibi 40 tane arkadaşımız sizin hizmetkarlığınıza talip oldu. Biz böylesi zorlu ve tarihi bir süreçte önemli bir duruş sergileyen, halkının yanında duran, partisini sahiplenen, değerlerini sahiplenen bütün aday adayı arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, var olsunlar.